شەڤێدی تەلەڤیزیۆنە NBC بەرێک ڕاوەستاندنە دووەم یا 10 بربژارن دەموکرات بۆ سەرۆکاتیە ئەمریکا بڕێڤە بر. شەڤێکی پشتی مشتومڕا یەکەم یا 10 نامزەتên دیین دموکراتان. جێگرێ سەرۆکی ئەمریکیە بەرێ جۆ بایدن کو دەڕێزا پێشینە ژمارەکە زێدەیە نامزەتان دەیە کێم گومان هشت لە هەمبەر سەدەمێ بربژارکردنا خوا. Ez dikevim pêşbirkê da ku rêberatiya welatî bikim, çiku ez bawer dikim giringe roha vî welatî vegerînin. Vî serûkiye ew şepirze kiriye. Ew serûkê tinê dîrûka me de regesperêsan digel xelkê giştî û bi keramet wek hev dike. Biden li tanış senatörê Vermont Bernie Sanders rawesta bû ku di rêza duê de li gora rawergirtinan wî tekez kir ku pirsgirêkên welatî gelekî kûrtirin ji serketina bi ser Serok Donald Trump re. Tiştek nahet guhartin. Heta em newêrek bin û bersingiyê Wall Street negirin. Bersingiyê sazkariye û dermanxana negirin. Sazkariya leşkerî û durustkirina sûtemeniyê. Di debeyta dû demijmêran de çend caran Biden ket berokê berrevaniyê. Sînatora Kaliforniya Kamala Harris bersingê wî girt ji ber hewlên wî yên berê bo karê digel endamên regesperistên Kongresê û helwestê wî yê berê bo dijatîkirina têkelkirina xwendkaran di otobîsên xwendingehan de. gelek nexweş bû em ji te bibihîsîn behsê wan senatûra bikî ku navdengê xwe li ser ferq û cudahiyê li wî welatî ava kirîne. Biden bi heyecan berrevanî ji rekorda xwe kir di warê mafên medenî û wergirtina postê cêgirê yekem serokê Reşê Amerîka Barack Obama. Ez ji bo mafê medenî ketime berîkanê min bawerî heye bi guhertinên binaxeyî yên mafên sivîl. Ew ne tinê mafê Emerîkî Efrîqiyan in, belku hevregesparêzan jî. Biden û Sanders her du di heftî saliyên xwe de ne û ferqa emir gelek diyar bû di nav berbijarên demokrat de dema Kongresmanê Kaliforniya Eric Swalwell şerê xwe arasteyî Biden kirî. Ez 6 salî bûm dema kandîdekê serokatiyê hatî konferansê demokratan li Kaliforniya û gotî ew çaxhatiye meşxelê bidin destê nifşênû. Ew kandîd Joe Biden bû. Joe Biden rast digot niha piştî 32 salan îcar ew dem hatiye wê meşxelê pelgire. Xortekê diyê demokrat di rawargirtinên çend mehên dawî de dikeve pêş. Şaredarê bajarê South Bend yê Ostanê Indiana Pete Buttigieg wî weka tevaya berbijêrên dî def avid siyasetên Serok Donald Trump yên penaberiyê. Dema em wê bibînîn divêt em bêjînê duriyatî û partiyeka xwe baweryeka Krîstiyanî vegirê bide bêjît rast e em bêjîn Xwedê dê kevxweş be ji bo jêk cudakirina binemalan bi destê karmendên fîderalî û Xwedê dê çavê xwe bigire ji dîtina zarokên di qefesan de. Di berek rawestandina şevîdî de çend berbijêrên dî rexne li siyasetên Trump girtin ji wan e Sînatorê Colorado Michael Benz, fermandarê berê yê Colorado John Hickenlooper, Sînatorê New Yorkê Kristen Gillibrand, xanima nivîskar Mariana Williamson û kardar Andrew Young. Berek rawestandina bêt ya demokratan dê li direngiya meha heft be.